Ji Şamê ez diçim Parîsê, Diktor Îbrahîm Mislim akademîsyen û lêkolîner li gel min e, ew jî ji nêzik ve agadarî civînên Parîsê ye. Diktor bi xêr hatî, her kes meraq dike civîna li Parîsê eceb kengî tê çêkirin? Dem baş ji te re û ji te me şivanê we re, Televîzyona Rûdaw. Bi rastî yanî gor ku wek dibê melumatê dest me de hene, yanî wê di hundir hefta bê de bê. Tiştekî tekîd tune dehî mehê yazdehî mehê. Lê tiştê ku em zanin wê şanda wek dibê rêvberiya xweser û kurdî wê şandek were bi nisbe li hikûmeta Sûrî wek mîvanê te ji Şamê jî anî ziman nebêliye wê şêbenî bê wile şerh bê hîn nebêliye ji ber sedema wan de civîna 25 mehê wek dibê wek hate ew kirin yanî tecîlkirin ji ber ewana gor ku Fransî dibêjin wek xerciye Fransî ye dibê ino Kurd hazir bûn yanî kê batana lê heta roja 25 mehê yanî heta ku me re bêli bû ku kê şêbenî were xuyay pirsgirêk li Şamê hene navbera hikûmatê yanî ji ber wî hawî ez dibînim yanî ji ber wî hawî ne bêliye ku kî ji şanda hikûmeta wek dibê demkî ya Şamê kî kê hazir bibe ev ne pir girîng e ê pir girîng ku ev guftûgo û diyaloga berdewam bibe ku şûnê ku krîza Sûrî bi xûnê û fişengan çare bibe, bi diyalogê çare bibe baştir e. Doktor, tiştekî din ji aliyê Fransî ve, Fransiyan ve, ji aliyê Fransa ve kî wê beşdarî civînê bibe? Bi nerîna min de wê ji ber wek dibê Misyo Baro wek dibê wezîrê derva evaya yanî ser va civatana ew dibê yanî ew îdara va civatan dike wê ew hazir bê bi nerîna min de belkî hevdîtînek navbera General Mazlûm Ebdî û Serokê Fransa çêbibe. Em nizanin ku ji şanda Şamê Serokê Silta demkî were, em nizanin wê ecenda çawa bibe, lê ku ê ku ez zanim yanî tiştekî wek bi dizî çêdibe ya çawa ji te re bêjim ji ber berê hate tecîlkirin ji ber wî hawî sosyal medyakî behsê dike çima hat û çima nat yanî em yewmiyen Gelek telefon ji me re tê bi taybet çalakvanê Ereb û em bêjin heta Fransî ê ku kêfa xwe ji wek dibê ji rêvberiya xweser re tên ê ku zanin ku hîro musteqbelê Sûrî yanî pêşeroja Sûrî rêvberiya xweser e. Ji ber gişî dawa tenewû dikin, dawa ino ku reng gişî di vê hikûmatê de hebin dibê em dibînin hêvî Kurdan de hene ku vê vê hikûmatê tet'îm bikin ku belkî teqebul çêbibe. Belê. Doktor tiştekî din, Doktor Îbrahîm, niha giringiya sazkirina yan jî lidarxistina vê civînê li Parîsê ji bo Kurdan çi ye? Yanî ferqa wê û Şamê çi bû ji bo Kurdan? Bi rastî yanî belkî yanî we jî li Şamê dişopand, ez ne li wê derê bûm bes gor ku me dişopand yanî li wê derê cew û stres bû, tewetur hebû yanî ewana bi yanî bi çavekî çûk li belkî şanda Kurdî nihêrîn, Kurdan belkî rehetiya xwe nedî, belkî civata dawî fikirê bê li Şamê çêbû, General Mazlûm tune bû bes şanda rêvberiya xweser bû. Pişt wê re birê çû Uman. Yanî ê min nerîna min de dema ku dewletê mezin wek Fransa û Amerîka ew civatana ji Sûrî derxistin anîna Parîsê krîza Sûrî tedwîl kirin. Yanî ji bîr meke tiştê ku li Swêde û li Sahil çêbûn li Ceremana yanî hikûmeteke sulteke mueqete nehatî li ser hikûme sê meczerê mezin kirin. Yanî em nizanin wê hîn pêşerojê çi çêbibe. Ya heltera ji vir û mesela heta deh yazdeh mehê ev civata herê sêri nerê sêri li no bro bro hinek sînaryo nil Sûrî çêdibine. Yanî hikûmeteke ku digot eleqê me bi Rûsya tune, Rûsya rejîmê ew dike, hîro dihate ziman belkî we jî bîst ku kê şêbanî berî xwe bi Rûsya de. Rast. Gelek gotin hene bi rastî yanî ez karim ji we re para vekim. Meclis Sûrî li Emerîkî mesela hîro gotinek derxist. Ino netîcet va tewsîqatê ku li Swêde çêbûne, va vîdyoatê ku vê talî bela bûn. Te dî destpêkê milet derdê xwe û kuştinê xwe da û milet cinazê xwe radikirin. Niha yanî Trump kete sûret. Yanî dibêjine muhtemele roja sebtê biryarekî Emerîkî mezin hebe dijî vê hikûmetê mueqet dijî Colanî û Şer'ê yanî ino muhtemele muhleke qanûnî pê din ino ji bo hel siyasî yanî ino meselê leşkerî hel nabe ku wextê ku întîqal siyasî çêbibe mana tu nehe yanî rabe ino bira xelkê Sûrî îdara nefsê xwe bikin. Em nizanin ji vir û heta dehî mehê kê çi çêbibe. Em bi hêvî ne wek dibe rewşa Sûrî gor dilê xelkê Sûrî çare bibe. Yanî tiştê ku li Sûrî çêdibe ne hindik e. Ême bi nisbe me Kurdan ez dibêm berî ku em bi hev re rûnin û bidin bistînin tiştine me ewlewiyatine me hene. Yanî evana mubaderet husn nîye dibê ji sulta Şamê çêbibe. Ez bi xwe bi yek xelkê Girê Spî me bi zimanê xelkê Girê Spî heta niha miletê me penaber e di konan de. Xelkê Serê Kanî, piranî xelkê Efrînê. Yanî quwetê ku ku hikûmeteke nîlnê ku miletê me vegerê. Em kê ser 40 wan re li hevdi bikine. Yanî mesela peymana dehî azarê we we gişandî gişî rû eqlamin mesela endîmacê muesesatan yanî vaya wexteke mezin pê gerek e. Yanî tu dinêrin du partî me Kurdî ku dibina yek wexteke mezin pê gerek e heta ku yek bibe sekreter yek bibe serok û yanî pir zehmetî wê hebe. Lê ême ez dibînim hîro hêza Sûriye Demokrat ser xûnê şehîdê me Kurdan vê dawî jî xûnê Ereban Siryanan tevê bûn ev hêza bi biryara Şamê nê helandin wê ev hêza bîbinê heta dawî çawa ku pêşmerge man ku Serok Berzanî bi Amerîkana re wê çaxê bi Iraqayê re ku konfêde ne pê min werin werin hel bikin. Fa ev hêza hêza wî miletî ye ku ew hêza yanî ku herê muhtemele tiştî ku hate serî Swêda û sahil wê werê serî me Kurdan jî. Gelekî spas Doktor Îbrahîm Mislim, akademîsyen û lêkolîner ji Parîsê. Spas ji we re jî.